Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Vê sibahana çarşembê bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî bimînin înşellah. Hurmet û bereketa Sûretê Yasîn û duayê bi bereketa Sûretê Yasîn ji we re bî. Em hikmet û bandorê Sûretê Yasîn li ser dua ji we re berdewam dikin. Guhdarên hêja ev kitêba Ehkamul Quran halo dibêjî. Ehkamul Quran. Dibêjî însanek êvara mewlûda pêxember ya jî êvara baraetê yanî pazdehê şebanê berê sibehê rabî yanî berî şeveqê dor saetekê rabî destmêj bigirî berî şeveqê saetek ya du saet li gorî ku wê vî zikirî beriya azanê wê temam bikî. Bera rabî ser xwe destmêj bigirî û du rikat li mêj bikî odeke paqij bimênî pişî ku du rikat li mêj kir 41 car vî sûretê hana bixwînî pişî ku 41 car yanî Yasîn xwend di wê esnayê de jî tiştekî ve meşxûl nebî. Gotinê dinyayî felan nekî. Vê duayê bixwînî. Ya Rabbî, heger rizqê min di azmana de bî tu peya bikî. Heger di erdê bî tu derxî. Heger di behrê de bî jî tu derxî. Ya Rabbî, heger rizqê min dûr bî tu nîzêk bî. Heke nîzêk bî tu sehl bikî. Ya Rabbî, heke rizqê min hindik e tu gelek bikî. Heke gelek jî bî tu sehl bikî. Tu bereketê bidiyê, tu rizqekî ku bêguman bidî min. Tu rizqekî helal, ferih, sehl û rehet û xweş. Tu bidî min rizqekî wilo ku mineta kesî li ser min nebî. Ya Rabbî tu destê min bigerênî ji ê danê, tu destê min negerênî ji ê standinê. Tu qadirê ser her tiştî ya. Yanî piştî ku 41 carê Yasîn xwend vê duayê bi vî şiklî bixwînî çi duayê ji Xwedê bixwazî ji Xwedê çi bixwazî wê Xwedê Teala bikî. Xwedê wê dua wî qebûl bikî. Bekar bî wê zewcî, feqîr bî wê dolemend bî, nexweş bî wê rehet bî, kesî wî li xerîbiyê hebî di meraqa wa de bî wê bi silametî bi ser de werin. Yanî mefteke ji xezîna îlahî ya. Belê. Di zemanekî hindik de ê vî şiklî Yasînê bixwînî û dua bikî wê rizqê wî ferê bî. Ji xeynî wê jî guhdarên hêja kî got sûretê Yasîn piştî li mêja sibehê bi destmêj bixwînî ew însan heta wê rojê heta êvarî ti xerabî ti musîbet ti bela nayên serê wî na. Ê got piştî li mêja êvarî bixwînî heta sibê di bin hîmaya Xwedê de ya ew çi çû. Carna guhdarên hêja zarokê me bi tayê dikevin, em ditirsin ku hewale derbas bikin. Zarok yani ji bo taya zaroka ya mezin a çikê. Rajin wilo nexekî pambûyî, nexekî pambûyî û dest bi sûretê Yasînê bikin. Çiqa di sûretê Yasîn de heft mûbîn hene. Çiqa hûn gihane mobînekê girêkê li wî nexî bixin. Girêkê lê bixin. A piştî yanî gowa her heft yanî heft mobîn di Quranê de hene. Hûn gihar çiqa gihane mobînekê we girêkek li wî nexî xist. A cara hefta jî girêka hefta we lê xist. Ê go wilo bi taya dikevî, bi çengê wî rastê ve wî nexî girê din, ew însan wê ji tayê xelas bî û nema bi tayê dive bî. Nema bi taya dikevî ta wê jê dûr bin. Yanî fe subhanallah çiqa hikmet û bereketa sirrê sûretê Yasîn heya, ne tê gotin, ne tê behskirin, ne jî tê cimardin. Ji feqîriyê re çareya, ji nexweşiyê re çareya, ji tayê re çareya, ji hepsê re çareya, ji deyna re çareya, ji her tiştî re. Çi tê se fikrê we di serê we re derbas dibî, çi pirsgirêkê we hebin, Sûretê Yasîn çareya jê re. Dayê dê bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşallah.